Jean Baudrillard. Jean Baudrillard romanwer û civaktan sekê hemdem ê Fransî. Navên çend berhemên wî li jêr in. Berhema wî a yekêm sîstema objekta ye. A duyêm civaka serfkar, mit û avahiya wê ye. A sêyêm têkoşîna sembolîk û mirin e. Berhema çarem li ser xapandina mirovên serfkar e. Marksîzmê parastiye lê piştre berê xwe de ye postmodernîzmê û xwestiye ku civaka rojavayî analîz bike. Gotiye ku civaka rojavayî hatiye guhêrîn û loma jî meriv nikare bi kategoriyên marksîst pê civakê analîz bike. Lewre berî ji endamên civakê wiha dihatxwestin ku bixebitin û hilberînin. Lêbelê aniha jî ji endamên civakê wiha têxwestin ku bila xerç bikin.